Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan re hatin. Gelî temaşevanan ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam wana yasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî, em ê ji sûretê Fatîha destpêka Qur'ana pîroz, şîroveya wê, mana wê bi zimanê kurdî înşallah em ê bêjin. Gelê temaşevanan, ev sûretê Fatîha ku her tim di limêjê ferz de, her rikateke limêja ferz û limêjê sinet de Em vî sûretê El-Fatîha em dixwînin û destpêka Quranê jî ev sûretê El-Fatîha ye ka em guh lê bikin bê Rebbê Alemê çi ji me re dibêje. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi musliman bin, çi kafir bin, çi heywan bin, însan bin, cin bê, şeytan bê, melayket bê ferq nake. Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm mana wê ev e ku roja qiyametê rehma xwe li bawermenda ehlê îmanê, li mumina, li muslimana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike, kafira dike cehnemê de û muslimana bawermenda jî rehma xwe li wa dike, wa dike cenetê de. Elhemdulillahî Rabbîl alemîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re ne ku Rabbê alemê ye. Allah ku Rabbê alemê ye. Yanî xweyî hemû mexlûqata ye, îns û cin û melayket û heywan û stêrk û roj û heyv û dar û ber û hemû tişt. Tiştê ku em zanin wê ku em nizanin. Rebbê wa ye. Yanî wî wa ji tunebûnî çêkiriye. Ew e xweyê wa. Ew ê ku îşê kaînatê lev digerênê û lev diedilênê. Rebbê wan ew e. Ê ku wekî ku Rebbê alemê ew e, naxwe ku heq e ku hemd û pesn ji wî tenê re bê. Elhemdulîlahî, hemd û pesn ji Allah tenê re ye. Çima hemd û pesn ji Allah tenê re ye? Çima ne ji kesî dî re ye? Ê Rebbîl alemîn, ê Rebbê alemê ew e. Wekî ku Rebbê alemê, xweyê alemê, xaliqê alemê, ê ku alemê lev eyar dike û lev digerênê û sewq û îdare dike, Ê wekî ku ew e, ê naxwe ku hemd û pesn dibê ku ji wî tenê re bê. Çê nabê ku em pesnê hinek kesê din bidin. Çê nabê ku em pesnê xwe bidin. Pesn ji wî re ye. Er-Rehman Er-Rehîm Ew Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê rehma xwe li hemû kesî dike. Rehîm e yanî li axiretê rehma xwe li bawermenda, li misliman ehlê îmanê tenê dike wa dike cenetê de. Rehmê li kafira nake. Mesela hê jî gelek miletê me ê got bê ez misliman im hê jî nizanin mana Rehman û Rehîm çi ye. Hê jî nizanin Got bê Allah Teala rehmê roja qiyametê li bawermenda tenê dike, wê mislimana tenê kê cenetê de, kafira nakê cenetê de, kafir naçine cenetê, kafir Allah Teala rehmê li wan nake, ji bo wî kafira cehennem hazir kiriye bi hezar ayeta de Allah Teala digel got bêjê jî hê jî haya mislimanê me jê nîne. Ya bê çawa li mêj û rojî ferz a, zina heram e, îçkî heram e, qumar heram e, zekat ferz e, hec ferz e. Çawa divê ku her misliman vî tiştî zanibê, eynî wilo her misliman divê ku zanibê cennet ji bawermenda ehlê îmanê tenê re ye, cehennem ji kafira re ye. Allah Teala divê ez kafira nehakime cennetê de. Min ji bo wî kafira cehennem hazir kiriye, divê ku hemû misliman vî tiştî zanibin lê mixabin nizanin. Êdî gelekê nezan heta malhayê wan yanî goyet bê malhana kirine serê milet da. Ya divê ma Allah ne Rabbul Muslimîn tenê ya gowa Muslimana tenê bikê cennetê da. Allah Rabbul Alemîn a Rabbê hemû kesî ya. Rabbê alemê yanî yê kafira jî ya. Ya ma qey Me gotiye Allah ne Rabbê alemê hemî kî ye ma qey me gotiye Allah Rabbê Mislimana ye. Temam rast e Allah Teala Rabbê alemê yanî Rabbê hemû tiştî kaînatê ye. Êdî mana ku Rabbê wa ye ne ku yanî êdî wê hemû wa bike cennetê de. Mana wê ne ew e. Hûn ji Rabbîtiyê hûn hûn xelet fêm dikin. Yanî Rabbê wa me xweyê wa ye yanî Yê wa jî kê cenetê de. Yaw însanekî ku bêemriya Allah Teala kiribê, her pêxemberê ku jê re şandî ew pêxember qebûl nekiribê, kîtaba ku jê re şandibê ew kîtab qebûl nekiribê, dîn û qanûna ku jê re şandibê ew dîn qebûl nekiribê, neyartî û dijminayî dînê wî re kiribê, wê Allah Teala çawa êdî roja qiyametê rehma xwe lê bikê? Dîsa ew Allah Allahekî camêr a li vê dinyayê rehmê lê dike yanî nîmetê xwe, qenciya xwe lê dike, lê roja qiyametê rehmê lê nake. Em wê dibêjin. Rabbê wa ya yanî divê ku emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî tenê qebûl bikin. Ê kafir Allah Teala ji xwe re nakine Rabb. Qerê hebûna Allah Teala qebûl dikin. Li gorî xwe dibê em jê re îbadetekî dikin. Lê îbadet li gorî me çênabe. Bê Allah Teala çi pêxember şiyandiya? Bi wî pêxemberî re çi kîtab şandiya, li gorî wê Quranê û wê kîtabê û wî pêxemberî ku te hereket kir, te îbadet ji Allah re kir ha hingî ew îbadet qebûl a tê herê cennetê. Ê naxwe Allah Teala Rabbê heywana jî ya. Wê Allah Teala heywana jî kê cennetê de? Na. Allah Teala Rabbê şeytana jî ya. Ê naxwe wê Allah Teala şeytan jî bê cennetê? Na. Allah Teala Rabbê stêrka heyv û rojê jî ye. Nexwe wê heyv û roj û stêrka jî bike cenetê de na. Allah Teala Rabbê hemû tiştê kaînatê ye. Ê nexwe wan jî ke cenet mana wê na wa. Hûn ji Rabbîtiyê xelet fêm dikin. Ana Rabbê alemê ya. Mesela Firavunê Misrê digot ez Rabbê we yê a'la. Ana Rabbukumul a'la. Rabbê we yê herî bilind digot ez im. Yanî mana digot ez Rabbê we me, yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Hûn ê îtaatê, teslîmiyetê ji min re bikin. Digot ana Rabbukum el-a'la. Canan digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahê we hebin. Îlahê we digot ez im. Yanî hûn ê min îlah qebûl bikin. Mana îlah çi ye? Yê ku hûn jê re îtaatê bikin, emr û fermana, qanûn û nîzama ser serê we çêkê. Ê kafir Allah Teala ji xwe re îlahtî û Rabbîtî qebûl nakin. Heke Rabbê te ya ê dena xwe qanûna wî a dawiyê Quran qebûl bike. Pêxemberê wî yê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam qebûl bike. Çima tu qebûl nakî? Yanî wekî ku kafir jî wê hene cenetê. Ê dena xwe bila hemû kes bibe kafir çima çima mecbûr e naxwe îmanê bi Quranê bênê û bi Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam bênê? Wekî ku îmanê bi Muhammed newênê jî û Quranê qebûl neke jî wekî ku yê bê înkara va bike jî wekî ku yê çê cenetê ê naxwe bila bibine kafir. Kafirtiyê îşê wa diha rehettir e û xweştir e. Yanî xweştir e wilo ji alî dunyewî ve rehettir e. Yanî tu kafir bê tu her tişt ser e serbest e. Ev filan tişt heram e filan tişt ferz e nîne. Yekî ku kafir bê hemû tişt ê heram jê re serbest e. Çiqa tiştê ku Quranê yasax kiriye gotiye neka ê kafir karê bike. Ê wekî got karê wa yasaqa yasaqê Xwedê bike jî û tiştê ferz gotî bika yê kafir nake. Ê wekî got te emrê Allah neyênê ci û te heramiyê wî û tu binpê bikê wekî got wilo jî tê çê cennetê de naxwe bibe kafir. Ê naxwe bila çima Xwedê Teala pêxembera dişênê û kîtaba dişênê? Qanûn. Ev kîtab qanûnek a. Qanûn ji bo wî çi ye? Allah Teala çima qanûnekê dişênê? Ji bo ku hûn biya wê qanûnê bikin. Heger we biya wê qanûnê kir wê Allah Teala ji we razî bê wekê cennetê de. Heger we ji wê qanûnê We ra we qebûl nekir, we bêemriya wê qanûnê kir, wê Allah Teala ji we bixeydê, xezebê li we bike û lanetê li we bike. Weke ana her dewletê dinyayê çima dewlet qanûna çêdikin? Wa wî jî însan ne weke me ne ha qanûna çêdikin. Qanûn ji bo çi çêdike? Dibê deqene miletê min va qanûna pêk bênê. Wextê ku milet wê qanûna dewletê pêk bênê, dewlet wê ji wa razî bê. Keyfa xwe ji wa re ênê. Gava milet biya wê qanûna dewletê neke û ew dewlet jî însanekî weke min e. Qanûna ser serê min çêdike. Gava ez qanûna wî qebûl nekim, çima dewlet min ceza dike? Çima min dikuje? Çima min dike heps û zîndana de? Çima qedirwa xwe nadê yekî ku li ber wê rabê? Ê wekî ku dewlet wê hemû kesî weke hev qedro dê wa û meaş dê wa û madalya û rutbe û meqam û qoltixa bidê wa, ê naxwe ê ku biya wî bike û biya wî neke ferqa wa êdî je ma. Meze dewlet dewletek a. Hemû dewletê dinyayê ku tu biya wê bikî û tu biya wê nekî ne weke hev te re muamele dikî. Ê Allah Teala jî dibê yê ku biya min bikê ez ê jê razî bim, yê ku biya min nekê ez ê xezebê lê kim. Ha li vê dinyayê dîsa ez ê rehma xwe lê kim. Mesela Allah Teala eva nîmetê xwe yê dinyayê a weke vê ava ku em dibixwin daye kafira jî û daye mislimana jî, daye heywana jî. Ne wilo? Nîmet, xwarin, vexwarin, taam, fêkî, roj, heyv, stêrik. Ev nîmet ji kafira re jî û ji mislimana re jî, ji heywana re jî heye. Lê belê roja qiyametê Allah Teala rehma xwe li kafira nake. Divê ku em vê dî zanibin. Elhamdülillah. Maliki yevmiddin ew Allah xwediyê roja cezayê ya. Yevmiddin yani roja cezayê. Dîn mana ceza. Dîn gelek manê wê hene. Dîn bi mana qanûn jî tê. Mesela bê dînê İslamê. Yani qanûna İslamê. İnne dîne indallahil İslam. Dîn yani qanûn û nîzam li cem Allah Teala İslam a. Allah Teala ji dînê İslamê yani ji qanûna İslamê pê bi ti qanûnê qebûl nake. Dîn bi mana ceza jî tê. Haydî yewmiddîn roja cezayê got çi roje got roja qiyametê ya. Xwediyê wê rojê kî ya Allah a. Xwediyê wê roja cezayê. Çima navê qiyametê bûye yewmiddîn roja cezayê? Ji bo ku her kes di wê rojê de wê gihê cezayê emelê xwe. Çi misliman çi kafir. Qencî kiribê xirabî kiribê wê gihê cezayê emelê xwe. Îyyâke ne'budu we îyyâke neste'în. Îyyâke ne'budu ya Rabbî ji te tenê re em îbadet dikin, ji ti kesî dî re em îbadet nakin. Îyyâke ji te tenê re ne'budu em îbadet dikin. We îyyâke ji te tenê neste'în em alîkariyê dixwazin. Ya Rabbî em alîkariyê ji te tenê dixwazin, ji ti kesî dî em alîkariyê naxwazin. Êdî îbadet manê wê çi ye? Min di ser her nimêjê de, her rikateke nimêjê ku em vî sûretê Fatîhê dixwînin, her misliman rojê hîvdeh cara ji hindikayî ve ku ferza tenê bike her rikatekê hîvdeh rikat nimêjê ferz, rojê hîvdeh cara ji hindikayî ve di ser nimêjê de ji Allah Teala re soz didê dibê Ya Rabbî ji te tenê re ez ê îbadet bikim. Ji te tenê re, ji ti kesî dî re ez îbadet nakim. Ê îbadet mane wê çi ye? Îbadet mane wê çi ye? Îbadet mane ebdîtî û koletî. Yani tiştê ku Allah Teala di vê Quranê de û biriya pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam gotî bike bike û tiştê ku gotî neke neke. Ha îbadet ev e. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Te li mêj kir, te rojî kir temam bû îbadet. Na. Îbadet di xwarinê de îbadet. Çilo yanî? Tişta ku Allah Teala gotî bixwe te xwar û tiştê ku gotî nexwe te got ez naxwim eva bû îbadet. Di vexwarinê de di vexwarinê de îbadet. Tişta ku Allah Teala helal kiriye gotiye vexwe te got ez wela ji bo ku helal ez ê vexwim. Tişta ku gotî nevexwe heram e got te nevexwar ew bû îbadet. Di cil û berga de, di qiyafet de, çi zilam çi pîrek. Cila ku Allah Teala gotî wê cilê li xwe bike, got te li xwe kir û cila ku got li xwe neke, te li xwe nekir eva bû îbadet. Were mesela tîcaretê. Di mesela tîcaretê de, tîcareta ku Allah Teala gotî vê tîcaretê bi vî şiklî bike te kir, filan filan tîcaretê neke, got te nekir eva bû îbadet. Were mesela zewacê. Zilamek û pîrekek divê ku heyat û jiyana xwe bi hev re derbas bikin, hevaltiyê bi hev re bikin. Ew hevaltî, ew zewac heke weke ku Îslamê gotî te kir, eva bû îbadet. Tişta ku Îslamê di wê zewacê de heram kiriye ku te xwe jê dûr kir, eva bû îbadet. Berdan, wê carna jin û mêr wê hevdu berdijî. Yanî ku dibê heta hetayê wê pev re bin wilo nîne. Divê ku hevdu berdin jî. Ew berdan we weke Îslamê we hevdu berda eva bû îbadet. Carna wê mîras çêbibê, wê hinek bimirin malê wa wê li warisa werê belakirin. Ew mîras weke ku Allah Teala di Quranê de gotî, Pêxember aleyhissalatu vesselam gotî, te mîrasa xwe weke Îslamê te bela kir, te heqê xwe ji mîrasê stand te bela kir, te paya wa da wa, te mîras li gorî hiqûqa Îslamê çêkir ava bû îbadet. Te ne li gorî wê çêkir, ava bû îsyanî. Cana ceza wê çêbê, ceza, me hinek wê sûcekî kin, cezakek dibê ku ji werê ji ware werê dayîn. Heger ew ceza weke ku Allah Teala gotî bê çi ceza gotiya te ew dayê, ava bû îbadet. Yanî kirê kinê wê ji heyata însanî heta bimirê, çi di heyata însanî de rabûn û rûniştina wî, hal û hereketê wî de çi derbas bû, ku weke ku Îslamê gotî bikê, ava bû îbadet. Îbadet ev e yanî. Îbadet ne li mêjê rojî tenê ya. Ê ka di nava li mêjê de dibê ya Rabbî em ji te tenê re îbadet dikin. Paneyî de em ji nava li mêjê derdikevin tiştê ku Allah Teala helal kiriya em yasax dikin tiştê ku yasax kiriya em serbest dikin. Qanûnê beşerî helalê Allah Teala yasax dikin yasaqê Allah Teala serbest dikin em biya wa dikin. Ê ya wana te di mêjê de te got ya Rabbî ez ê biya te tenê kim. Paneyî de tu ji mêjê derdikevî tu biya însanekî weke xwe dikî. Layîqilq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm, êzîdî, mecûsî, filatî, yehûdîtî qanûnê ku însana ji xwe re derxistî tu xwe bi wan qanûna digirî. Ê ka te diguazê ya Rabbî îbadet ji te tenê re kim. Ka îbadetê te? Ticareta te ne li gorî Allah Teala got ne li gorî Îslamê ye. Zewaca te ne li gorî Îslamê ye. Berdan ne li gorî Îslamê ye. Mîras hiqûqî ne li gorî Îslamê ye. A ji te re bêjim xwarina te vexwarina te ne li gorî Îslamê ye. Cil û bergê te qiyafetê te ey zilam ey pîrek qiyafetê we ne wekê Îslamê ne. Dawetê we govendê we reqsê we ne wekê Îslamê ne. Ceza hiqûqiya we mîras hiqûqa we ne wekê ya Îslamê ye. We ji xwe re qanûn û nîzam çêkirine yê kaydê çilo çêbê. Îbadet mane wê ev a. Tu ji kê re qanûn û îtaetê, ji qanûnê kê re tu îtaetê bikî mane ku tu wî kê re Rabbê xwe te jê re îbadet kir. Îbadet ne illa tu herê pêşberî yekî tu jê re secde bibê û tu xwe bitewînê tu li mêja bikî. Îbadet ne illa ew tenê. Emrek kir, helalê Allah yasax kir te jî te qebûl kir. Yasaqê Allah Teala serbest kir û te jî te qebûl kir, eva bû çi? Te îbadetê wî kesî kir. Meza Adiyê kurê Hatem yekî fillah bû. Wextê ku hate ba Pêxember aleyhîsselatu wesselam musliman bibe, musliman bû. Allah Teala ji suretê Tewba ayeta sûh û yekî jê re xwend. Suretê Tewba ayeta sûh û yekê dibêje çi? Behsa va fillah û yehûdiya dike. Dibê îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî wel mesîhe ibne Meryem we ma umîrû îlla liya'budû îlahen wahîden. Dibê va filaha û va yehûdiya, alimê xwe, keşayê xwe, rahibê xwe, ruhbanê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah û Mesîhê kurê Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe. Îbadet ji wan re kirin. Û wa ma umîrû îla liya'budû îlahen wahîden. Û digel ku emrê wan hatibû kirin ku îbadet ji Allahekî, îlahekî tenê re bikin ku Allah e. Emrê wan hatibû kirin ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Wa çû îbadet ji alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hahamê xwe re kirin. Edî got, Ya Resûlê Xwedê! Got, Ayeta Quranê Rebbê alemê got halo dibêje, got pana ez fillah bûm. Û min me filaha me îbadet ji keşayê xwe re, ji alimê xwe re, ji hahamê xwe re, rahibê xwe re ku me îbadet nekiriya, ku me ji Îsa re me îbadet nekiriya, alimê xwe ku me îbadet ji wan re nekiriya. Wî got qey mane îbadet yanî here li cem wa bi, here secudê, here rukûê li mêj bike, rojî bigire ji wa re. Wî wilo fêm kir. Êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam got ya Edî, got ana got alimê we, Tiştên ku Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de yasax kiribû, haram kiribû, wa alimê we ji we re digot bikin, serbest dikirin, ma we qebûl nedikir, got belê wela me biya we dikir. Ê got êdî tiştên ku Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de ji we re serbest kiribûn, êdî wa li we yasax dikir, wa alimê we, wa keşaya we, we jî we qebûl dikir, we biya we dikir an ne? Got belê wela me biya we dikir. Ê he got îbadet ev a. Gava we îbadet we ji wa keşayê xwe re û alimê xwe û pitirkê xwe û rahibê xwe û hahamê xwe re we îbadet kiriye. Meza edî îbadet bi şiklekî fêm dikir. Lê îslamê got ne ew a got tu fêm dikê ya. Ne ew tenê ya. Îtaet îro dewletê dinyayê bi yek carî hemû dibê layîqliq, dibê demokrasî, dibê komunîzm, dibê sosyalîzm yanî qanûnê Allah Teala vê Quranê vê sunetê avêtine pişt xwe. Îptal kirina, yasax kirina, rakirina û wa ji cem xwesteka dilê xwe qerar nidana, tişne Îslamê go yasax kirine wa serbest kiriya, tişne go Allah Teala serbest kiriya wa yasax kiriya. Ê milet jî wextê go wa qebûl bike eva mane go ji wa re îbadet dike. Kirine Rebbê xwe. Ma Firewn wextê got ku ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im bi çi manayê digot? Digot ez Rebbê we ma. Yanî hûn ê îtaetê ji min re bikin. Digot ez îlahê we ma. Yanî bê min çi emr û ferman li we kir, yönetima we, hakimiyeta we, rêveberiya we, hevsarê we, dîreksiyonê we destê min de ye, qumanda we destê min de ye. Gom got rabin rabin, gom got rûnin rûnin, gom got here here, gom got were were. Tişta gom got qenc e hûn ê qenc qebûl bikin, tişta gom got pîs e hûn ê pîs qebûl bikin. Rebbê Mûsa hûn guh lê nakin. Ya Rebbê Allah, Allah yanî Rebbê Mûsa, Allah Teala bê çi gotiya, tişta ku bê heq e heq e, tişta ku bê batil e batil e. Lê ew digo na, tişta ku min got qenc e qenc, tişta ku min got pîs e pîs. Hûn ê wilo qebûl bikin. Ya va xwe kira Reb. Îro jî dewletê dinyayê bi yek carî ê dewletê Rojhilata Navîn jî qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Gel hemû tiştê ku di vê Quranê de yasaq in, divê na wela bila serbest be. Tiştê ku Quranê dî serbest kirine ew yasaq dikin. Zewac serbest e ew yasaq dikin. Zina yasaq e î de ew serbest dikin. Çawa zinayê serbest dikin? Anê însanekî nezewicî, pîrekeke nezewicî bê nîkah, bê nîkaha dînî, bi hev re bibine sevgilî û bi hev re weke jin û mêra zarokê wa jî çêbibin, serbest e. Yanî dewlet nabê çima wilo kir. Got bi riza her du terefa bê. Zilam û pîrek bi riza wa ye. Heta keça te 18 salî, 15 salî, 14 salî, 18 salî, 20 salî bê zewac herê sevgilîkî xwe zilamekî bikê sevgiliyê xwe pê re zinayê bikê, tu nikarî şeqamekê li wê keça xwe bidê. Tu nikarî wê keça xwe de bixeydî. Kurê tê 14 salî, 15 salî sev keçikê re sevgilîtiyê bikê û herê zinayê pê re bikê, tu nikarî şeqamekê li wî kurê xwe bidê. Yasak e. Dewletê gotiye bê zewac, bê nîkah herin bi hev re hevaltiyê bikin, karin bikin. Lê got ew keç di bin 18 salî re bê, a 15 16 salî bê û balix bû bê, giha bê heddê zewacê û kêfa wê zewacê li were bê ez ê mêrekî xwe bikim, em wê bizewicênin yasak e. Lê heyra ew keça 15 salî 16 salî di mektebê de, di îş ser fabrîqê û devera îş de bi kurikî re dibê sevgilî, zinayê bi hev re dikin, serbest e. Lê got em wê bizewicênin yasak e. Ê ka çilo çêdibê? Mîras, Allah Teala gotiye di mîrasê de behra kurika di do ye behra keçikê yek a. Ew dibê na wela behra keçikê jî weke ya kurik. Ê eva wa ma wî ji Allah Teala çêtir zanin. Qanûna Allah Teala we qebûl nekir, we ji xwe re qanûnek çêkir. Allah Teala dibê yekî got diziyê bikê, hûn ê destê wî jêkin. Yekî dizî kir, aha hûn ê di vir re destê wî jêkin. Aha di vir. Ewil destê rastê. Ew dibê na wela yê got diziyê bikê em destê wî jê nakin. Ev ya wehşet e, heta henekê xwe pê dikin. Dibê ev wehşet e ya. Dibê ev ne edalet e. Dibê em wî bikine hepsê de. Ê çima naxwe cezayê ku hûn dine diza, çima hê jî diziyê xilas nake? Hepsê we tije ne ji diza. Ew hepis tije dibin rê namênî hûn wan berdin, careke dî çin diziyê dikin. Cana hinek diz têne girtin televîzyonan de belkî we dîtiya, belkî dibê ev 300 carî wî yê ji bo wî diziyê tê girtin û tê berdan, tê girtin û tê berdan. Heyvekê de heyva salekê wê di hepsê de mênê, dewletê wî berdê, wê dîsa herê diziya xwe ke. 300 carin dizî kiriye û 300 carî hatiye girtin. Ê yaw girtina we wî ji diziyê dûr nayêxê. Bi cezayê we natirsê. Ka hele weke ku Allah Teala gotî wessariqu wessariqetu feqt'u eydîhuma zilamê ku diziyê bike û pîreka ku diziyê bike destê wa jêkin. Ka bila zanibê ku destê wî yê jê bê, bê ma wê çê diziyê kê yan na. Trilyon jî li berê bin, qemyonê zêra jî li wê dirê dikane vekirî bê, naçê diziyê nakê. Lewra ew dest ji wa zêra bi qîmettir e. Destê xwe nadê bi wa zêra. Lê zanê ku destê wî jê nabê. Wê heybekê de heyva salekê di hepsê de mênê. Ji xwe dî ku xal û û zilamê wî di dewletê de rutbelî hebin, pereyê wî hebin, wê bidê wana û ji xwe di vî derî ve dikeve hepsê, deriyê dî ve wê derkeve. Qatil, Allah Teala dibê yekî ku kuştinê bike, Kutibe aleykumul qisas, dibê qisasiyet li ser we ferz bûye. Welekum fil qisasî heyatun ya ulil elbab, Ey a xwedî aqilno, ji we re di vê mesela qisasê de heyat û jiyan heye. Gava yekekî bikujê, divê ku ew jî were kuştin. Gava xweyiyê wî hemû qerarê bidin, hakimê îslamê yê wî bikujê. Ê qanûnê dewletê dinyayê dibê na wela bi wehşet a. Divê gava yekekî bikujê divê em wî nakujin. Ê na xwe tê çi yekê? Ka bêje. Tê çi yê bikê? Divê em wî bikine hepsê de. Deh sala, 20 sala, pênc sala em wî bikine hepsê de. Ê ji hepsê derdikevê dîsa çê kuştinê dikê. Hepis tij, heps û zîndan tijî ne ji qatil a. Rê namênê. Êdî rê di hepsê de namênê. Dewlet nema karê wa xwedî bike. Yê efûkê ji derxê serê deh sala çend sala carekê wê efûkê derxê. Wê wa hepsa tijî vala bike. Wê diçin dîsa kuştinê bikin di nava salekê de ew hepis wê tijî bibin ji qatila. Ê ka bila zanibê ku wê werê kuştin. Ne diwêrî bû herê kuştinê bikê. Gava zanibê ew jî yê werê kuştin naçê kesî nakujê. Ê ava weke ku Allah Teala gotî bi sebeb wilo heyata wî jî xilas bû û heyata hineke dî jî xilas bû. Zanê ku yê werê kuştin naçê wî nakujê. Ê lê zanê ku nayê kuştin heta qîma xwe bi hepsê têne. Dibê ez ê herin di hepsê de razim û ez ê herin filan keso bikujim. Kuro nekuje tê kevê hepsê de. Kuro nekuje tê kevê hepsê de dibê bila di herim bikeme hepsê de. Dibê ji hepsê natirsim. Dibê ez sed salî jî di hepsê de birisim, ez bimirim jî di hepsê de, dibê ez ê çim wî kujim. Mezê qîma xwe bi hepsê tênê. Ji heps û zîndana natirsê. Lê ka bila zanîbana wê werê kuştin. Gava tu wî bikujî em jî em ê te kujin. Ka bila zanîbana were neçû kuştin nedikir. Mesela qanûnê Allah Teala tam hikmet in, di cih de ye. Gava dewleta Îslamê hakim ê, qanûnê Allah Teala hakim in, heke yekî carekê kuştinek kir û me jî me wî kuşt, êdî kes nema diwêrê heta belkî 20 salî, sih salî kes êdî kuştinê neke. Yekî dizî kir, yekî niha dizî kir, me destê wî jê kir, belkî heta 20 salî, sih salî dî nema dizî li wî welatî werê kirin ji tirsa. Heke carekê dî hate kirin dîsa me destê wî jê kir. Ne ku mana wê her ro her ro wê xelk diziyê bikin û em ê destê wa jê kin îdî her kesê mênê bêdest. Na ne wilo ye. Gava milet zanibê ku ev qanûn li cih e wê destê wî jê bê ji xwe naçê diziyê nake. Daha ke yekî çû dizî kir jî û me destê wî jê kir îdî û me da televîzyona û me da canlı yayına û me da înterneta û me bela kir ha îdî kes nema Diziyê dikî. Ava îdî milet wê re hed ji xwe re razî. Xwediyê dikandara, xwediyê zêrker, ê dikanê zêra, welhasil hemû kes wê re hed ji xwe razin. Dikanê wan vekirî jî bin naçê ne wê rê diziyê bike. Çima? Zanê ku destê wî yê jê bê. Ê îro zanê ku dest jê nabê. Ji xwe ku hakim û sewcî hevalê wî bin yan baqanek milet wekîlîkek zilamê wî bê. Zilamê wî dewletê de hebin, xan malê wî hebin. Ji xwe wê heybekê ceza jî naxwe. Lê rebenekî, feqîrekî, şerpezekî, belengazekî ku çûbê xetakek kiribê ew ê cezayê xwe kişênê. Qanûnê wan ji feqîr û fuqara re na. Ji rutbeliya li ti carî ji ê mezin re, ê zengîn re qanûn derbas nabe. Min cezayê yanî min vergiya xwe nedaye, vergiya xaniyê xwe, vergiya ceyranê, vergiya erebê min nedaye, teq wê Werê bi qirka min bigirê. Lê wa zengînê mezin bi trilyona deynê wa yê vergiyê hene teq sîl dikin. Ê min milyoneke vergiya min teq min ceza dike. Wê milyonê tê ji min distênê. Lê wa zengîna, wa qezeteciya, wa siyasetmedara, wa beqana, wa îşadamiya, wa nizam çiya, wa fabrîqetora trilyona trilyona deynê wa yê vergiyê heye. Qelemekê lê dixin. Tabêj. Efû. Ihdina siratal mustaqim. Ya Rabbi berê me bide riya rast. Meza dilmêjê de em dibê ya Rabbi berê me bide riya rast. Ê riya rast kîjan e? Sirâtellezîne en'amte aleyhim. Riya wayê ku te nî'meta xwe li wa kiriya. Ku kî ne? Ê ku te nî'meta xwe li wa kiriya. Ku Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabiyê wî ne. Berê me bide riya wan e. Pêxember in, şehîd in, sidîq in. Ev in. Riya rast riya vana ya. Yanî Îslam riya rast riya Îslamê ya, riya Quranê ya, riya pêxembera ya. Xeyril mexdûbî aleyhim riya rast ne riya wayê ku xezeb li wan bûya, ê ku te xezeba xwe li wa kiriya. Riya rast ne riya wana ya. Ku kîn in ew ê ku Allah Teala dibê min xezeba xwe li wa kiriya, Yehûdî. Mesela Allah Teala di gelek ayetê Quranê de min xezeba xwe li wa Yehûdiya kiriya. Riya rast ne riya wanê ku xezeb li wa bûne yanî riya rast ne riya Yehûdiya ya. Weleddallîn û ne riya wayê ku ji rê derketine riya xwe winda kirine yanî ku fileh in, Nesranî, Xiristiyan. Allah Teala behsa Xiristiyana, behsa Filaha dike di Quranê de dibê vana dalîn in, ji rê derketîne. Kafir hemû ji rê derketîne. Lê dî xusûsî navê wa behsa kiriye zalîn ê ji rê derketî. Me di ser her mêjê de em dibê ya Rebî berê me nede riya Yehûdiya, ya Rebî berê me nede riya Filaha. Ê ka îro em mêzênin Misliman. Hemû tiştê wan wekê Filah û Yehûdiya ye. Dewletê Rojhilata Navîn, qanûn û nîzamê wan, anayasayê wa, hemû tiştê wan layîqliq e û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya ku ji Ewropa û ji nav kafira Amerîka û Îsraîl û Ewropayê hatiye. Layîqliq ya wa ye, ceza hiqûqî ya wan e, mîras hiqûqî ya wa ye, pavyon, dîskotê, bar, pîlaj, kerxane, fihûşxane, faîz, îçkî, qumar, zilam û zilam bi hev re pîsîtiyê bikin, Îstanbul Sozleşme, Ewropa, Filo û Yehûdiya çi qanûn ji me xwestine li va dewletê Rojhilata Navîn hemû jî pêk tênin. Ya di ser her nimêjê de divê harbî berê me nede riya Yehûdî û Filaha û pane hemû tiştê me wekê Filah ye. Tu li xortekî dimêzênê Here Sikaka Batmanê, Diyarbekirê, Mêrdînê, Sêrtê, Wanê, Betlîsê, Enqera, Îzmîr, Stenbolê yanî goyê welatê misliman e. Here hemû ferq nake hemû bajarê Rojhilata Navîn. Tu bi çav xortekî dikevê tu nizanî ne ê misliman e ne filah e ne yehûdî ye tu ne nizanî. Qîzekê tu dimêzênî here sûka Batmanê, pîrekê li sûka Batmanê, Midyatê, Kerboranê, Xelîla heta bi gunda. Here li qîza Xelîlê ya mêzêne û here li qîzê Parîsê yê Ewropa welatê kafira mêzêne tu wa jê nas nakî. Tu nizanî ne ev qîz misliman e, ne filah e, ne yehûdî ye. Eynî tayt, eynî rotbûn, eynî mînî etek, navka wê li derve, binçengê wê xuya ye, singa wê heta vê dê li derve. Hera bajarê Antalya, Îzmîrê, Marmarîsê, Bodrumê eynî pîlaj, eynî dîskotê, eynî pavyon, eynî kerxane, eynî îçkîxane, eynî qumarxane, yaw eynî zilam û zilam pevre pîsîtî di va tîktoka de, di va televîzyona de em ê wa dibînin. Ya Hemze ne tu misliman î, ne tu fileh î, ne tu yehûdî. Ferqa te û kafira jev tune ye. Ê ka tu ser mêjê de tu dibê ya Rebî min ne weka riya rast ne riya Yehûdî filahê pa ne hal û hereketê te, qiyafetê te, rabûna te, rûniştina te, dawetê we. Kurik û keçik bêya misliman in. Tu dimêz tu li daweta we fotoğrafê we yî dawetê dimêzênî vîdeoyê we yî dawetê nîşanî û şîraniyê avêtine TikTokê avêtine Facebookê daweta we, nîşaniya we, şîraniya we weke ya filah û Yehûdiya ye. Yaw gava me li vîdeoya te mêzan em zanim ku tu misliman î. Gava me li fotrafê te mêzan em zanim tu misliman î. Ji xwe tu misliman be ne te ew fotrafê xwe ê jina xwe, keça xwe, xweha xwe te fotrafê wê rût û tazî te dernedixiste pêşberî çavê dunya alemê. Ew keçik goye dibê ez ê bi şelpe me. Yanî goye şelpeyê te dê serê we. Yaw bi şelpeyê tenê tesetur çênabê. Tu şelpeyî lê xweşikatiya te hemû li derve ye. Taytekî teng, kirasekî teng ku tu li xwe dikê singê te hemû tê de bel dibin. Kemaxê te, rehnê te hemû tê de bel dibin. Ev ya tu ne teseturî, ev tî bi cilî lê rot û tazî. Qiyafetê te ne qiyafetê îslamê ye. Qiyafetê te yê kafira ye. Ewropa, layîqliq. Çi qanûn xwestiye maniyê nav xwe. Êdî tu mana tu rojê hezar carî tu vî sûretê Fatîheyê bixwînî piştî ku gotina te û emelê te ne weke hevdu bê ferq êdî feyda wê çi ye? Tu vê Quranê tu weka bilbil jî tu bixwînî û hal û hereketê te qanûn û nîzamê te anayasayê te hal û hereketê te xwarin û vexwarina te cil û bergê te dawet û nîşaniya te tîcareta te hemû weke yê kafira bê ê ka êdî Ev gotin tenê feyde nake. Belê ya Rebî berê me bide riya rast, riya rast goriya pêxembera ye, şehîda ye û sidîqîna ye. Yanî riya îslamê ye. Ne riya wayê ku xezeb li wa bûne yanî yehûdî û ne riya filaha ye. Ê ku wela zalîn ê ku riya xwe winda kirine. Amîn. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê.